Silav rêz guhdarên hêja û rêzdar li Radyoya Zerî Kirmancî bi awayekî zindî digel wênê hêja û xweştêvî dayne ji bo pêşkêşkirina bernameyeke nû ya berew referandûm û serbixwebûna Herêma Kurdistanê diçin. Bernameyên me jî rojtir dê tên li ser mijara serbixwebûn û referandûma Herêma Kurdistanê. Mêvanê me yê vê gerê kak Rêzdar Elî Ewnî endamê Encûmenê Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistanê ye û hevdem berpirsarê tayê deh yê partiyê ye li bajarê Soran. Kak Elî hevdemê te baş û gelek xêr hat. Zor spas. Pîrozbahî li we dikim bo pexşa dubare ya Radyoya Zarî Kirmancî. Belê gelek spas memnûn im. Birêz Elî şeva derbasbûyî min sêr çeka nava Googleê kir. Piraniya babet û mijarên ku li ser serxwebûn û referandûma Herêma Kurdistanê hatiye kirin Zêdetir Rêzdar Kak Elî Ewnî şerê referandomê digel kesên nehez û dijberê referandomê de kirine. Di baweriya te de pêwîst e hemû Kurdek wek Kak Elî Ewnî hizir bikin? Belê, gelek spas. Min divêt ez vê îslah bikim. Ez şerê dijberên referandomê nakim, ez piştevaniya referandomê dikim. Dijberî kesê nînim, ema ez yek ji wan kesan me ku Aslen huzûra xwe di meydana siyasetê de û aslen întîmaa xwe di Partî Demokratîk Kurdistan de û têkoşana xwe hemiyê tindê de dibînim ku divêt gelê Kurdistanê serbixwe bit û mafê me ye wekû hemû miletên dinyayê me jî serxwebûna xwe hebîtin. Dewleta Kurdistanê heqîqetek e, eger evrok e yan deh salên dî yan sed salên dî jî dagîrker bikarin miletê me paş bêxin lê di taliyê de serxwebûn pişka gelê Kurdistanê ye. Belê. Rêzdar Kak Elî, hin kes û aliyên siyasî li Herêma Kurdistanê û bi taybet jî hindek şexsên diyarîkiraw û ji navxwe û derve jî hewla wê çendî dane ku birêz Serokê Herêma Kurdistanê razî bikin ji bo paşêxistina referandomê yan jî paşkestbûn ji wê biryarê. Bi baweriya te ev e pîlaneka nêvdewletî yan jî ya derdor bî bi wê çendî? Siruştê mirovî û însaniyetê ew e ku ji guherînkariya ditirsin. Yanî mirov û civak hemû hejê îstiqrareka berdewam dikin. Wextê tu biçî rêkekê tu nezanî taliya wê çi ye, di kengî gehî mexsedê, li mexsedê de çi qewime daîmen dilê te yî tengav e, yî leb bike wek ku êzidî dibêjin, tu nizanî dê çi qewimitin. Civaka nêvdewletî û bi taybetî van çar welata qalibê xwe yê girtî bi wan gelek xweş e. Çêleka şîrder ya wekû Kurdistanê di destê wan de bi xwe didoşin, serwet û samanê di vî welatî di bin cihên dî pê ava dikin. Bindestiya gelê Kurdistanê bûye sebeba wê ku civaka nêvdewletî, neteweyên hevgirtî, Amerîka hest bi hest bikin ku dinya aram e, îstiqrar ya hey û xafil in ji wê ku ev aramiya li ser hisêba hêsk û pirûsk û enfal û kîmyabaran û guherîna nasnamê, bêkerametkirina însanê kurdiyê bi rê ve diçîtin. Aramiya te bi qîmeta nemana min e. Lewma jî em hez dikin ku ev îstiqrara bi wana berdewam bî, serê wan neêşî, serê wan nekevite di kêşa de. Em peyama me bi wan e wek ku em me ne li bere serê kesê pêşînîn, me ne li bere em destdirêjê ser axa kesekê bikin. Gelê Kurdistanê rojek ji roja ji derveyî axa xwe şerek dijî dagîrkeran nekiriye. Pêçewane gelê Kurdistanê herdem li ser axa xwe qurbanî dayne û dagîrker li ser axa Kurdistanê hatîne kuştinê. Gelek cara em dibînîn ku Dibêjine me ku hîn kurê me dikujin, em kurê kesekê nakujin. Heq e ew da xelk ji xwe bipirsin, Fars, Tirk, Ereb ka kurê wan li kîrê hatine kuştine. Eger kurê wan li Besra, li Şîrazê, li li Îzmîr û Edene hatine kuştinê, li. Tu zanim li Şamê û Dîmeşqê hatine pir heqê wan re ye, me bi zalim bizanin, me bi terorîst bizanin, me bi qatil bizanin bes em li ser axa xwe, li ser mala xwe bergiriyê ji xwe dikîn. Ev e li gor hemû urf û mewasîqên dewlî, li gorey hemû ayat û hedîs û peyamên ayînî çi li îslamê û dînên dî ca rewa ye ku tu li ser axa xwe, li ser malê xwe, li ser kerameta xwe bêye şehîdkirin. Belê. Rêzdar Kak Elî, rengê xelkê Kurdistanê ezmûnek di warê hilbijardinê de hebî. Lê bo referandûmê renge çi ezmûnek nebît yan jî întîma wê jî cudahî hebît. Pêwîst e niha genc yan xelkê Kurdistanê ew ê xwe bi Kurd bizanît û Kurdistanî bizanît pêwîst e çawa li ser wê mijara girîng ya neteweyî hizir bike û hewldanê bike. Belê. Yek, divêt gelê Kurdistanê bizanite referandûm pirseka hizbî nîne, ne ya partiyê ye, ne ya yekîtiyê ye, ne ya Goranê ye, ne ya Yekgirtû ye, ne ya komunîsta ye, ne ya sosyalîsta ye, kesê nîne. Ya hemû gelê Kurdistanê ye. Hêzekî heye dê beynê de ji meşhûr ev dagîrkeran nîne. Ew dijî me ne ku em çaverê dikîn mutewaqe ku ew dijî me bin ebeden çavê me lê nebûye ku ew li gel me bin. Pêçewaneyê wê me çaverê dikir ku ew bi şiddet dê dijî me bin. Amerîka û ew wekû me gotî ji ber wê hez kin dinya misteqir bit û dinya Şama şerîf bit ji ber wê renge dilê wan nebîtin ku ev guherîne çi bin. Ema musîbet û karesat ew e ku di nava xwe Kurdistaniyan bi xwe de hindek kes hebin di kirasê Kurdayetiyê de bi navê Kurdîniyê dijatiya referandomê bikin û vê pirsa referandomê girê bidine ku yê ku wila Tu mûçeke û ciwan e. Tu nizanim natwanî du saetê di karebayê bidey. Tu neşê cadeyê çêkeyî. Ev e bi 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 xebaset têkelkirina du erka ye beyna karê hikûmetê û beyna karê dewletê. Divê gelê me bizane dewlet û hikûmet du tiştê jêk cuda ne. Em dê dewleta serbixwe ya Kurdistanê çêkîn. Paşî gelê Kurdistanê heqê xwe ye înqîlabekê, kûdîtayekê, şorişekê, raperînekê dijî vê hikûmetê biket eger dilîne û xwe hikûmeta xwe bigorî. Dewletên dinyayê Întîxabata dikin, hikûmetekê datinin, hikûmet dilê wan a nîne, hindek cara berî hilbijardina daxwaza hikûmeteka dî dikin, xwenîşandana dikin û hikûmetê mecbûr dikin îstîqalê bikin, hikûmeteka nû çêbît, întîxabateka pêşwext çêbît. Em bêjine gelê xwe mesela referandomê divêtin hemû miletê me tê de bît, rast jî nîne ew kesên ku dibêjin dengên nexêr bo referandomê li êsta de, Nexêr bo serxwebûyê li êsta de. Ew jî dengê nîştîmanperwera ye û dengê belê jî dengê nexêr dengê nîştîmanperwera dengê nexêr nîne. Eger wesa ba, ma fewcê caşatiyê di wextê Saddamê jî her gotin nexêr bû bo azadiyê li êsta de. Ferqa wana çi ye? Boçî me şerê hindê dikir? Ew biraderê ku li Goranê we rêxerê giştiyê wan a Xwedê jê razî bi destê wî bi Sedan kes li Silêmaniyê hatine kuştinê bin navê ku eve xaîn in dijî şoreşê ne. Ma ewan jî her wekî te ye tu jî dijî şoreşê hereketê dikî. Te bû ew kuştin, te bû ew tasfiyekê îxtiyalat çawa çêbûn. Lewma dengê nexêr di formê me de bû wan mileta ye yê ku di nava me de dijîn û du dil in ji wê ku li gel me bijîn yan li gel ereba bijî der her hal bû ew azad in ew jî wezîfa me ye ku em Baştirîn rûyê xwe, em ciwantirîn etmaa, temekariya bidîne wana, bêjine wana ayên dê we dê hosa misoger bî, di jiyana we dê hosa bî, di destûrî dê hosa rêkevî, di qanûnê dê ho bî, sîstemê me bo ev e ye, piştgîriya me bo ew e, bo pêkvejiyana em ho dibêjîn, heq û hiqûqê netewe û ayînê cuda yê di Kurdistanê di vî şêweyê misoger bin. Ew bi wana ye eger bi dengê xwe bidine nexêr yan bidine belê. Erebeke li nava me de Kurdistanî ye, axa lê axa Kurdistanê de dijît. Du dil e li gel Ereb wekû welatê xwe bijîn yan li gel me wekî netewê xwe bijîn yan li gel me wekû welatê xwe bijîn. Ew bi wana ye bo birayên me yê Aşûrî ye, bo birayên me yê Tirkuman ye. Rêzdar Kak Elî sala derbas bûyî yanî salek zêdetir min çavpêkeftinek li gel cenabê te kir û Û Cenabê Kak Elî Ewnî îmaja bi wê çendê de ku her çende bi referandomê nêzîk bibîn, gef û givaşên navxwe û nêvdewletî û derdor jî wê zêdetir bibin. Niha jî pirsyar ew e, aya amadekariyeke baş ya eskerî dîplomasî bi wê çendê hatiye kirin? Bêguman ew ger û cewleyên dîplomasiyên Serokê Herêma Kurdistanê û tîma Amadekariya referandûma ji Platforma Bilind a Hizbên Kurdistanî bo Yekîtiya Ewropa û peywendiyên rojaneyên gel wezîr, dewlet, sefaret, balwêzxaneyên welatan, digel hikûmeta Iraqê, digel hikûmetên dewrûber di wê xanê de ye. Amadeyiya hêza Pêşmerge li ser van sînora êk ji wan e. Bilfiil yanî wextê em ê dibînîn ev hêcet û bihaneyên ku rojane çêdibin û li nava xwe de şeqamî dijî hikûmetê û dijî serxwebûnê, tîj dikin, ji aliyê dî ve givaştinên hikûmeta Iraqê li ser me tundtir dibin, ji aliyê dî ve dewletên me yên dewrûber bila bijîn Îran û Tirkiye gefa li me dikin, heta hadîseyek wekî eva li devera Balakayetî rû dayî bû, pela mardana miqeratên Hizbê Rojhelatî. Bêguman eger lêkolînên kûr bête kirinê dê diyar bîtin ku mesele birîna du spîndaran nîne. Belku ev e destekê derekê piştî Hevdem girtina çend endamekên MÎT'ê Tirkiyê li parêzgeha Silêmaniyê di çarçoveya heman hewldanê de ye. Hindî em nêzîktir bibîn ev gome dê kûrtir bîtin û dê hêcetên ziyatir çêkin. Yanî sînaryoyek nû tên rojevê. Sînaryoyek nû dê çêbin. Girtina MÎT'ên Tirkî jî ewlen pkk deselata Resmiya vê herêmê nîne. MÎT'ên Tirkî eger mer wekû bijin enasorên namerxûb bin di welatî de, çawa dewleta Tirkiya Behrûz Gelalî Suwerî teyareyekê kir hinarte mala wî, gotî here tu naçî li welatê me bî. Wezîfa hikûmeta ya îdara Silêmaniyê bû wan eger MÎT'ê dixirabin bigirin Suwerî teyare bibijin herine Ankara heta wenîne li vir. Heqê pkk nîne bîne bête di nav welatên me de, nav bajarên me de xelkê bigiritin. Ew wezîfa dewletê ye, deselata resmî ye ku wan xelka bigire, derbixit. Hemî welatên dinya jî wisa ye. Regez ya unsurên na metlûb, ne ne baş îbad kin, terd kin ji welatê xwe. Ne ku hêzeka Xwedê zanet bo wekaletek hîç welatî ev şû nekiriye. Ji bo werî ne eger rast e bixwarine bajarê xwe rizgar bikin, gundê xwe rizgar bikin. Belê. Kak Elî hatina çekdarên Hizbula Lubnanê û her wiha mîlîşyayên din yên terorîstî li derdora xaka Iraqê de kom bûne. Ev yek jî wekû Civata Asayişa Herêma Kurdistanê jî beyannameyek derket ku ev e gefeke li ser serxwebûna Herêma Kurdistanê çend ta çend rast. Bi heqîqet hêza DAIŞ wekî çeqûyeka Swîsrî ye. Destkekê pê ve navê wê DAIŞ e ema devê wê devê vekirina kolayê hey, mînokbirriyê hey, çeqokê hey, mibretê hey, derê kompût û mueleba vedikin. Destê gelek welatayê tê de. Ev deve her yekê welatekî ye. Belê hindî wê vetirê çît rûyê heqîqî yê DAIŞ'ê yê zalaltirit bîtin. Wekû min gotî gelek welat tê tê de ema his pişka mezin a wê pê çîtin ew teyarê şîî destê de hebît weyla çawa dê ji Lubnanê derbazî vêrê bin. Piştî ku Netanyahu gotiye Putînî em qebûl nakîn ku ev li ser hidûdê me bin, em dê li mala Bişar Esedî dîn. Putîn û Îranê pêk ve ew ew quwet neqil kirin îhtîmala careka dî agirekê dî bo me xweşka ku ewa 2014 berdine me, lewma jî hêza pêşmergeyê amadekariya xwe dikitin muqabilî wê hêza zora ku înatî danine ber hidûdî û îhtîmala planeka dî hebit bo me. Li gel referandomê vê çaverêyek tehdîd û gefê zêdetir bîn, bes miletê me şehîtiyê didayin, qurbaniyê didayin. Ev dagîrker e, tiştekê dî neşên bikin û di dijmin min gelê Kurdistanê ku temenê 26 saliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê berhemê rehm û dilovanî û bezeyiya van çar welatên dagîrkerê Kurdistanê nîne. Eger ji destê wan hatiba Di Herêma Kurdistanê di mal biçûkê de xendiqî ne. Ne tênan umrê hikûmeta Herêma Kurdistanê bîte 26 saet nek 26 sal. Ev 26 sal e keda we ye, xwîna we ye, berxwedana we ye, jê netirsin. Rewşa van dagîrkera wekû wî nêçîrvaniyê lê hatiye ku çûyne çiyay hemû fîşekên xwe yên teqandîn tifengeka betal ya bi milê wan re êdî fîşek çi maye? Dê enfalê kin, dê kîmyabaranê kin, dê mawadê ekspayir hinêrin, dê azûqê me birin, dê mûçê me birin, dê nasnama me guhorin, dê erdê me dagîr kin, dê ji me stînin, dê dine ereba, dê îdamê komel kin, yê fel kin, dê çi dîn ki çi maye bikin, bila bikin. Belê. Rêza Kak Elî Ewnî Emrîka zemaneta parastina Herêma Kurdistanê dike niha? Em zemaneta parastina xwe dikin. Em mihawilê dikin ku wê garantiyê bidîne civaka nêvdewletî ku em fakterê îstiqrarê ne. Nava xwe de wê garantiyê bidîne miletê xwe ku em ê dihatîn emniyet û jiyana miletê xwe diparêzîn. Di gel hemû kêmasiyên ku li hikûmeta Herêma Kurdistanê û li yê xelkê heq Teyniş hikûmetê ser jiyana xwe, ser hemû mecala şûl, bêkariyê filanê xedemata. Belam emniyeta Herêma Kurdistanê bi rastî jî bi baştirîn şêwe hatiye parastinê. Zemana mafê yê ku du qebûlkirina ayînên cuda û neteweyên cuda baş hatiye qebûlkirinê. Zemana azadiya Karê siyasî bi başî hatiye qebûlkirinê. Ew a aloziya ku çêbûyî jî kir li Parlemanê Kurdistanê de bedaxewa sebeb goran bûn. Ev halete rûdayîne li gelek welata de bûye sebeb ku fetreyekê parleman bête rawestandinê. Ewana divê fewza Silêmanî bikişine paytextî. Paytext divê navenda biryar û îstiqrara siyasî bide lewma jî mecbûr bûne û ew îcra hate werkirin. Ev ew e ku wê ye ku meselen Destê mirovî tûşî nexweşiyeka kujek dibe çite dixtorî sererayî nebaşiyê bes mecbûr e bi ji destê min bibire da ku ew êşa li dest û penceyê de daxilî hemû leşê nebî. Rêzdar Kak Elî Ewnî, pêwîst e Kurd ji bo şorişeka nû berhev bibî? Bêguman li gel referandûm bo serbixweyiyê em daxilî qonaxeka nû dibîn. Ne însanê Kurd bo me wisa çite serî ku em vê tembelxaneya ku me rêkxistî her tişt me Belaş divêtin, her her kesekê meaş divêt, bê ku kesek çi kedekê bike dam û dezgehê me pirr rî karmendên pêşol in, muessatê me vedaxewa yanî em ew gazinda ku dagîrkerê me yan bibûre nahezê me bi naşîrînî dikin me ew gazindeyê diheyn û em hewlê jî dikin ku îslah bibîtin. Me ji gelek aliya ve şoriş divêtin, şorişa. Welat viyanê, şoreşa gel viyanê, şoreşa kultur û avakirina însanê kurdî çimku şeqamên ku me ava kirîn feyde nadin, bînayên ku me ava kirin çi sûd nînin eger însanek li gorî wê şeqamê, li gorî wê avahiya ava nebitin ku hez ji wî welatî bikit, aşiqê vî welatê xwe bite. Ne wextê em çîne mesela ha li vî bajêrê Soran ez gelek cara spêdê zû ji mala xwe derketim. Min du cîranê tên. Hindî ez derketîm sondeyê destê jinê te me da û şarê ê şono vê avê dirêjin. Carek rast em gotê xwîşka min tu dizanî çend îmkanatê vê dewletê serf dibin heta vê avê çêdikin. Gotî ma nevê derê mala min paqij bidê. Min got hinde paqijî bo gêskekî lê nadey. Heke rast e, mêrê xwe piner bila pîkabeke avê bo te ji dikanê bikirrit bîne wa bitla wêrê dake wêrê pê bişto. Bo ava vî miletî li vî erdê tê. Ev e nebûna întîmayê ye. Ev e yek rûbarê avê ji wê ser evraziyê têtin heke li vê ga durist bête îdarekirinê têra avdan û zîraet û hemî tiştî dikitin. Kareba me her wisa welatiyê me meselen Bi çar ampera îdara xwe dikir, wextê kareba bajêrî têtin 300 amper jî têrê nakin. Ev e nebûna întîmayê, ev e muhtacî ew şoreş muhtac e ya fikrî, ya kulturî, ya ya paqijiyê, ya welatparêziyê. Yanî welat qeza mirov heş bajêrê xwe bikit, heş gereka xwe bikit, heş cîranê xwe bikit, ew ya muhîm. Yanî çêbûna dewletê van sîsteman çê dike û gorankariyeka bingehî dê ava bike. Bêguman vê gavê em wekû mirovekî kirêdar în, her karekî wekî bi xudanê xaniyê, bi xudanê milkî tê hesêbkirin. Wextê xaniyê me bit, di dirêjayiya dîrokê de her rojeka em cih bergehekî çêkin, dîwarekî boyax bikin, lew posterekê li dîwarî bidin, glopekê çêkin, şêreyeke avê çêkin, Ev e xaniyê te ye roj bi roj avedan û avedan û avedantir dibîtin bo te dibît. Komeka biryarê tên ku vê gavê em girêdayî sîstemê Iraqê ne û sîstemê gendel yê fasit û gendeliya wan e wekû nesaxiyê te bivêt nevêt tête te jî. Em wextê em serbixweya xwe bi dest ve tînîn em şên biryara xwe bi destê xwe hemû wî sîstemî ser û bin bikîn. Bi kurtî behs ji helwestê Civata Parêzgeha Kerkûkê tên ku wan selmand Kerkûk Kurdistanê ye. Lê 144 endam Parlamenê Iraqê hewla labirina Parêzgarê Kerkûkê didin. Helwestê serkirdayetiya partî û li hizbên dîn siyasî Kurdistanê çawa? Destûrê Iraqê madda 140 tê de yanî em xwe li gêlî nedin. Bo hindê ye ew xwe li gêlî didin. Bo hindê ye ku Kerkûk, Şengal, Xaneqîn, Mexmûr, Xurmatû ev e bi referandomê bizirine ser Herêma Kurdistanê. 15 sal e hikûmeta Herêma hikûmeta Iraqê û endamên parlemanên şerîfên Iraqê 15 sal e bi hemû hîlekê xwe ve dizin. Li rêkeftina yazdehî Adarê li gel Seddam Hisênî biryar bû çar sala firsetê bidine Meclis Qiyadet Sewre El Meqbûr ku çar sala amadeyiyê bike da ku em çawa Kerkûkê vegerînin ser Herêma ser Bila bijin devera otonom ser Kurdistanê. Piştî çar sala çek bi xwe peyda kirin û xwe hazir kirin û ew pîlan kirin, ew muamere kirin gel Şahê Îranê li Cezayirê û komplo li şoreşa mezin a Eylûlê kirin û hîç teahudeke xwe bi cih neînin. Ev e jî eynî li wê wextê digerin. Xweşbextane musîbet dî musîbetê bi serê wan a tê. Digere nagihîştin va 15 salan de eynî muamerê dubare bikin. Em gelek çaverê kiriye nek 144, 344 endam parlemanê Iraqê nizam ew ê dî bo çi neçûne li gel. Ew jî diçin li gel. Tebîî ye ku li dijî Kerkûkê bin. Kerkûk rojeke ji roja di wesaîqên Osmanî jî de welat bajêrekî wan a nebûye. Bajêrek Kurda bûye gor hemû wesaîqên Osmanî ya. Wekû hevalekî wê şevê Mensûr Luqman Mensûr bû, kurekê diyar bûye Xaneqînê bû li ser kanaleke erebî zor ciwan axift. Gotî herin qebrê di sala berî sala 57ê bibîne eger yek qebrê erebî jî tê de û paşî bijin Kerkûkê ereb e. We yanî heta berî wê ereb li wêrê bûn wextê dimirin miriyê di xwe dibirine bajêrê dî hemû ew gundê devera Şêxan ku ez fetreyeke dirêj li wêrê bûm Seddamî dabûne ereba jî wextê miriyekê wan hat mir miriyê xwe dibirine sehrayê ne ne li wî wan gunda ne divetişandin. Nî şiddetin ku gund wana bi xwe jî bawerî pê nebûye ku gundê wan e. Lama helwêstê Encûmena Parêzgeha Kerkûkê em pîrozbahiyê lê dikîn û Kerkûk axa Kurdistanê ye, şoreşeka mezin ya bûye qurbaniyê Kerkûk Kurdistanî bûna Kerkûkê û em careke din jî amade ne qurbanî bidin em gelê me Wekaletname û texwîl ya bo me nivêsî ku em dîfaê ji bûn û wicûd û ax û samanê vî welatî bikîn. Em wekîl nînîn tenazulê ji axa Kurdistanê bikîn. Ev e. Evet hemû siyasetmedarê Kurdistanê bizanin Kerkûk babetek nîne em bişîne mufawazatê de. Ne Kerkûk û ne hîç cihekê Kurdistanê. Belê. Rêzdar Kak Elî Ewnî, hêzên din wekû netewên din Turkman, Mesîhî û Ermen pênce daxwazname dane civata referandoma Herêma Kurdistanê bo wê çendê ku mafên wan bêne garantîkirin. Gelo çima bo çarçoveya dewletbûna Kurdistanê de dirûşmê Kurdistan bo hemûane nakene dirûşmê serekiyê welat? Heqê Tê pêşbînî yanî pêşniyarkirin. Heqê birayên me yên Aşûrî, Turkoman, Ermen, Keldan, Erebên xwecih heqê wan e ya ku bipirsin ew Kurdistana ku em diçin serbixwebîn çi cure Kurdistanek e. Aya ew zulm û sitema ku di tûlê tarîxa Iraqê de li li pêkhatên Iraqê û taybetî li Kurda ku hatiye kirine, Kurd di heman wê zulm û sitemê li miletên bin destê xwe jî kin ew mafê wan e. Xweşbextane di hindek wara de Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêngavên gelek gelek mezin dixebite. Di warê perwerdê de zimanê wan a azad e, nek bes hema azad e li ser welatê. Rêveberiya giştî ya perwerda meselen Suryaniyê hey, Turkomaniyê hey, yê Erebiyê hey, yê Ermeniyê hey, kitêba bo çap dikin, medresa jî bo ava dikin, Mamosta jî bo dadmezin ji mîzaniya hikûmeta Herêma Kurdistanê mûçe û meaşê wan mamosta jî kidin. Nuke li Tirkiyê yê gotî azad e, azad çawa ne li medresa heke te vê tu li mala xwe biçûkê xwe fêrî Kurdiyê bikî ew azad e elesas. Li Îranê madda 52 qanûna esasiya Îranê dibêjtin lehceyên mehellî nizanim zimanê mehellî jî bije lehce jî nabêje ziman azad in li gel Zimanê resmî bêne xwîndinê. Me çi zimanê resmî ne. Zimanê resmî yê Aşûriya jî resmî ye û yê Tirkomana jî resmî ye û yê Ereba jî lazim e resmî bikin. Miletê wan azad bin bi zimanê xwe bixwînin, fêr bibin, teamulê bikin, hizbatiyê bikin. Me di wî mecal de meselen hizbên siyasî bû hemû pêkhateyê heyî. Me televizyonên wa bilên minberê mîdyayî bû hemû cih rojname, govar eve baş in. Ema bi heqîqet di dam û dezgahên hikûmeta Kurdistanê de mirov hest dikitin pêkhatên Kurdistanî li gorî wicûda xwe û giraniya xwe dam û dezgeha de ne lazim bû meselen li parlemanê cêgirê serokê parlemanê yan serokê parlemanê yek şan ba cêgirê serokê wezîran Yanî wezîrekî ne bes wezîr dewle bin û çi ne. Yanî wezîr bin ku kes pirsê pê neke. Wezîr bin û şolî dabin û bi rastî jî bişên bergiriyê bikin li wicûd û berjewendiyên netewe û ew ew grûpê ku ew nûnerayetî dikin. Diviyabû Êzidî nîv milyon însan in li Kurdistanê de. Diviyabû vê gavê giraniya wan a li gor hecmê wan a ba. Mesîhî, Tirkman bi heman şêwe. Zor spas Kak Elî. Berî çend rojan li gel hevaleke me nîqaşa wê çendî dikir ku eger dewleta Kurdistanê ava bû çima nayête pêşniyar kirin ku navê Kurdistan bête gorandin yanî copy paste Pakistan, Efxanistan, Ermenistan nebe. Yanî bibîte Kurdland yanî navekê nû ji vê jê bête kirin. Di çi çi hête guhertinê? Di dirêjahiya dîrokê de navê vê axê Kurdistan bûye. Elbette Serok Barzanî di duwayîn rûniştina xwe de li gel ewlad û pêk ezîzên pêkhatên neteweyên diyên ku li Kurdistanê de di ayînên diyên ku li Kurdistanê de li gel wan e jiya gotî me pê we ye ku hikûmeta biêt ya Kurdistanê divêtin hikûmeteka federalî bit yanî la merkezê di şolî de hebitin her herême gorî berjewendiyê xwe gorî Xusûs taybetmendiya xwe bibûre, îdara xwe bikin, xwe birêve bibin, xusûset wan in. Em hazirîn hindek parêzgehên nû jî, meselen Deşta Neynewa cûre otonomiyek hebî di nava xwe de. Li ser mesela Sirûda Nîştîmaniya Ey Reqîb şekil dîrokî bûye heta vê gavê hatiye em di haletê şoreşê de ne miqabil e û lazim e bête guhertinê ku hemû pêkhat xwe tê de bibînin. Ser mesela Alayê Kurdistanê Îmkan heye ku em gelê ku dibînîn yan ev alaye tenê sîmbolê vî welatî bit yan jî tebîrê ji hemî welata bit. Wî halet hemû bigure pêkhat û netewe û ayîna bit. Wî haletî de lazim e em tabloyekî çêkîn. Ya dirust ew e alayek bête çêkirinê tenê nûneratiya welatî bikidin ne ya ya pêkhata çunku wî te lewheyekê fennî paşî Xusûsiyeta alay ew e ku zarok bişên gelek bi sanahî bikêşin da bişte di mejiyê zaroka de da gelek sanahî bête resim kirinê. Naçe bit gelek aloz bitin. Alayê ku li Komara Kurdistanê me dîtiye û şîna rojê ew de kitêbe û dest gula genimî ye û qelem e û kit nizam roj e û yanî nedihate çêkirin lewma ev roja sanayî kirin cihê wê guhartin. Serray ku hemî rengê tê parastin bes ev e tê de bû. Ema vê gavê em me xwe hazir kiriye bo hemû cure guharkariyekî li gelê Kurd. Helwêstê hizbên siyasî li Kurdistanê yanî piçek em behsa mijara navxwe jî bikin. Helwêstê hizbên siyasî li Kurdistanê çawa dibînî bo berevpêş birina vê mijarê? Platformeka berfireh ji hemû hizb û hêzên siyasî yên Başûrê Kurdistanê hatiye pêkînanê wekû bînin lijneyeka bilind ya referandûmê û pêk ve jî wekû tîmekê diçine va dam û dezgeh û welatên dewrûber û Iraqê wana li ser hemû astê Kurdistan, li ser astê Kurdistana mezin jî ji bilî pkk û Goran kesekê dî dijî serbixweyî û dijî referandûmê nîne. Ewan her du hizba xwe xistiye di xana dijayetîkirina referandûmê de mixabin çavê me lê ye ku ew jî bihêne di vî cepheyê de û piştgiriyê bikin û eve saeta xewna miletê me ye. Her çar welatê dagîrker aloz bûyne pêş dewleserî pêşmergeyê vê gavê sumetek û îzzeteka mezin me ye hey. Bes bi heqîqet ewa ku ez hest dikim yanî li qaîda hizbên dî bi taybetî li hevalên Yekêtî Nîştîmanî li ser astê xelkê hişta ew ê germiya em nabînin belku dengê wan yekêtiyê ku dijî referandûmê ne pitir e li sosyal mîdyayê ez wisa dibînim nizanim îcar deng parçebûna rûyayê li nav wana de çêbûye neguhdarî ye yan hişta jî xwe hazir nekirine bo bo wê hemlê. Ew ewa qabil e ku mirov nîqaşê bike. Bes Yanî helwêstê resmî aşkere. Helwêstê resmî yê Yekêtî em zanîn Yekêtî Niştîmanî alozî hene, kêşe hene di nava xwe de piştî nesaxbûna Berêz Mam Celal di nava xwe jî de ew corekiş dûberekî ya sêberekî yê heye di nava û nahya fikrî de ema ew kesayetiyên berçavên wan Berêz Kek Kosret Resûl û Qubad Talebanî û Necmedîn Kerîm û ev li ber referandûmê ne bi resmî yê tên û yê diçin û endamê dişandê ne têne kombûna ev e ya resmî ye. Ema li cenahekê dî yê hey belê dijî referandûmê diaxivin û qaîde jî mixabin ez nabînim hêjta ku wê germiyê pişta referandûmê û pê çîtin ku qaîde hona pitir ya di bin tesîra wê cewê Meşhûn û yê şantajkiriyê û goranê xuluqandî. Rêzdar Kak Elî Ewnî dayê pirsiyara min, erê gelo helwêst û çarenivîsê Komela Îslamî û Goran dê çi be li ser vê mijarê? Yanî heta kengî vê bêdeng bimînin? Wellahî dergeh bi wan vekiriye, hê jî jî firset maye ku ew miraca'a re'ya xwe bikin. Serxwebûn mafê gelê Kurdistanê ye. Me hîç bedîl û alternatîvekê dî bo serxwebûnê nîne û ew ê dibêjin demê serxwebûnê nîne wekû Serok Barzanî gotî xwe diyar e demê bindestiyê ye. Eger serxwebûn îxtiyar û bijareyeka baş nebî bindestî ekîd karesateka geleka mezin e ku em li bindestiyê de eva ku ew dibêjin av nîne, kareb nîne, normalî xirab e, supayek nîne, nizanim çi nîne. Ev e berhemê bindestiyê ye, berhemê serdestiyê nîne mebesta em bi heqîqet li goran û komalê xwe tûşî helwêstekê gelekê bila bêjin muhric kiriye, xwe tûşî îhraciyê kirîne, tengaviyê kirîne ku êdî şerm dikin bizivirin û em dibêjine wana hîç şerm nîne, însan li her cihekî pê bihesedin ku helwêstê wî yê xelet e. Vê bizivirin. Ew ez piştrast im heta eger Goran û Komela Îslamî dijî serbixweyê jî rawistin, endam û layengîrên ku nava Komela Îslamî û nava Goranê de ne xelkên nîştîmanperwer pir in tê de ku dê bileksî biryara qiyada xwe dengê din û dê gel serxwebûnê bin ew însan kêm nîn di nava wan de. Belê. Eger te tiştek mabê te rêza Kak Elî Ewnî mehterem kî. Spas û silav bo bo karmendên mandiyên radyoya we û bo hemû xelkê Kurdistanê. Ez li bênê dengê xwe dibêjime wan em hemî divêtin herê ji vê gavê li harîkar bîn li bo serxistina referandomê. Tekrar dikim referandom ya hizbek û layenekê nîne, referandom ya hikûmetê jî nîne. Referandom ya gelê Kurdistanê ye bo serxwebûnê. Wexta em serxwebûnê bi dest ve tînin Kurdistan bîte dewlet. Miletê me dişêtin hikûmetê xwe bi xwe hilbiguherît heta digehîte sîxeyeka geleka baş, heta digehîte nusxeyeka geleka baş ji hikûmetdariyê we em dibêjîn dergehekê mezin yê yê xêr û bereket û avedaniyê dê bo me. Vebîtin ji hemû layekî ve em şên emniyeta xwe biparêzîn, em şên îstîfadê ji xîbratên welatên dinyayê bikîn, em şên azad bin li seredanê xwe û serederiya xwe digel welatên dinyayê de îstîfadê ji hemû wan îmkanata bikîn. Piştrast bin Kurdistanê ew kêşeyên bila bêjin birsîbûnê û ew ê nabin. Piştrast bin Kurdistan nabîte metirsî ser welatên dewrûber û ew jî neşên çi bikin eger şiya bin heta vê geda Kurdistanê ji nav bin. Mirina wan bi wextê me roja ewilî raperînê elan kir, berê Kurdistanê elan kir em dê serxwebûnê, em dê referandomê kîn û ev bibûrin em dê hilbijartinê kîn bo parleman bo hikûmetê de. Ewana gelek gelek tehdîd kirin. Em dibêjine wan ewilî dê engo înkar kin. Paşî dê fişey pengo kin, nukta li ser we çêkin, qişmeriyê bi we kin. Paşî dê şerê we kin, wextê dereqet we nehatin dê we îhmal kin. Paşî wextê dîtin îhmalê ji tu her mewcûdî mecbûr in teamulê li gel te bikin. Erê mecbûr in dê teamulê li gel me kin. Piştrast bin. Zor spas. Gelek spas ji bo berhevbûna te rêzdar Kak Elî Ewnî, endamê Civata Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan û hevdem berpirsê paydehiyê partiyê li bajarê Soran. Spas ji bo guhdarîkirina we guhdarên rêzdarên Radyo Zerî Kurmancî û spas ji bo hevkara me Tanya Sofî li ser alavên dengî. Heta bernameyeke din bibînin şad û bextewar û serfiraz bişin.